Rewşa Efrînê bikin ku li wê derê niha bûyerên ne ji rêzê diqewimin. Li wê derê herî dawî komîteyek a aborî ji hêla hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve hatiye avakirin. Navê wê vegerandina mal û milkên xelkên Efrînê ye. Lê li ser erdê tiştên berovajî çêdibin. Ew komîteya han diçe ji xelkê dixwaze ku çi kesê li vê derê nehazir be wê mal û milkên wan were desteserkirin. Bi gotineke din yên ku ji Efrînê koçber bûne niha mal û milkên wan di xeteriyeke mezin de ye ku hewl didin dest deynin ser. Bi tevî ku ev komîteya han li Efrînê hatiye avakirin lê heta niha jî desteserkirina mal û milkan ji hêla komên çete ve berdewam e bêyî ku sînorek ji wan re were danîn yan jî rê li ber wan were girtin. Hetanî agahî hatine ku di dema kesek xwediyê mal û milk diçe cem komîteyê, komîte qebûl nake, dibêje ku divê hemû ferd û endamên malbatê li Efrînê hazir bibin da ku karibin van milk û mal û milkên wan li wan vegerîn. Hetanî şert danîne ku divê pelik bi wan re hebin, bi tevî ku gelek ji xelkên Efrînê di dema dagirkirina wê de jê derketin bêyî ku pelikên xwe yên fermî bi xwe re derxînin. Li hêleke din di dema ku ev mîtînger, dagirker ji Efrînê derdikevin jî hemû pêdiviyên malan bi xwe re derdixînin û wê malê rût dikin yanî tiştekî tê de nahêlin piştre ji xelkê re dibêjin werin têkevênê yan jî wê xelk pera bidin hetanî ku têkevin mala xwe ya jî wê vegerînin. Ev hindek agahî gihaştibûn ber destê me, me bi we re bi par ve kir ji bo ku em bêhtir Mijarê fêm bikin ka li hundirê Efrînê çi diqewime, rewşa wê çawa ye. Niha çalakvanê mafê mirovan Îbrahîm Şêxo bi rengekî zindî li gel me amade ye ji bo ku em agahiyan jê werbigirin. Birêz Îbrahîm dema we xweş be. Me behsa desteserkirina mal û milkên xelkên Efrînê bi taybet yên koçber kir. Li wê derê çi diqewime? Hikûmeta veguhêz çi dike? Dewleta Tirk û komên xwe yên çete vê gavê li wir çi dikin? Çi zirar li xelkên Efrînê dibe vê gavê? Îvar baş ji bo te kek Alan hemû xelkê me yê me temaşe dikin ser kanala Ronahî TV. Ev bûyerên diqewimin destpêka dagirkeriya Efrînê wê demê me dizanî dest werdan ser hemû mal û milkên welatiyê me kirin. û koçberî çêbî û alîkî din ve jî me dît zulm û zor gelekî çêdibî dema ew xelk direvandin û digirtin baca distandin. Hev berdewamiya wê bêtirî du sala sê sala zî yanî bêtir hebî lê piştî wê hinekî zeîf bî. Em piştî şikestina rejîma Beşar Esed 80 meha kanûna yeka 2024 yanî wê şikestina wan rejîm çû. Ev rejîma din a Destayê Tehrîr Şam hat ser hikûmeta navê hikûmeta Biguhêz û wê jî wa jî soz dan û serdana Efrînê jî kirin. Lê em niha tiştê diqewimin piştî deh mehan ji yanî vegerandina ew destildara nuh a hikûmeta Şera ê bi navê Men Yuqerrir Men Yuherrir Yuqerrir. Hiro hemû tişt li serê xelkê me dikin. Yanî hiro koçberên Ereb êk vegerin cî û warê xwe hemû deverên Sûrî. Xelkê me yê Efrînê em dibînin heta niha Bakur Rojhilatê Sûriyê piranî nika vegerin ji ber ku pirsgirêkên ewlehî hene, ji ber ku mal û milkê wan jî hîn heta niha dest wê Erebên hewirde ne. Yanî me bi dîmenê didîtin wê Erebên hewirde bi şahîniyên xwe ji Efrînê derdiketin Wek kerwanek me didî 20 erebe pê hev diketin diçûn, kêfxweşiya me dibî, me digot ev erebên hewirde derketin û xelkê me jî vegerin. Lê mixabin niha mewsima zeytûna ji nava dest pê dike, ew erebên hewirde carek din berê xwe didin Efrînê û tên cihê cihê hew berê destildara xwe li wî derê hebîn, ji nava carek din vedigerin wî derê niha meydankî çêbûye li Qestel Miqdad navçeya Bilbilê heye, li Bilbilê heye hemû Hemû deveran ji niva vedigerin mal û milkê xelkê dest we dane. Ev komîteya hat avakirin a girêdayî hikûmeta Şamê ew rêveberiya Efrînê. Ev komîte endamê di wê wek wek agahî giştin me piraniyê wê girêdayî wê grûpê çekdarî berê ne ji niva navekî din navê Emel Am dikevin dimnî wê komîtê û kaxazê dixwazin di rapora xwe de we jî behs kir. Yanî ev gav heta niha mewsim nêzîk bê çend roj mane 15 ye va mehê. Yanî mûsimê dest pê dike heta niha bi navê kaxaza bi navê der. Em zanin Efrîn aramî tune ye, ewlehî jî tune ye. Efrîn talan û dizî pir jî ye. Hevê niha dest bi dizî talanê bikin, mewsimê xelkê xelas bikin û piştî wê ê dîsa dest bi kaxaza bikin, bacayê bikin. Yanî ji ber ku wek wek Ebû Kesir berpirsayê Hemzat e. Li gundê Şerqiya navçeya Bilbilê derdora 10,000 darî zêtûnê bi destê wî dane. Dibêje ne bes ê Şerqiya ne, ê Egan e, ê Şêxûrzê ne, gundî Jarê ne, Elî Caran dibêjin ê va giştiya ne. Dibê kesê piştî rizgarkirina Sûriyê yanî meqseda wî piştî heştê kanûna yeka 2024 vegerî Efrînê ew webin hûna em mewsima wî nadinê û kesî berî wê dîrokê jî vegerî bê se ê her darekê çar dolara ê bistîne. Xelkê giliyê xwe kirin hikûmeta cem komîteyê cem rêveberiya Efrînê lê tiştek jê dernakeve. Yanî ji ber ew piranî jî nêrin hen heta gilî jî bikin. Ji ber ku ew girêdayî destildara hikûmeta nû jî û têkiliyê wê xurt bûne bi Birêz Îbrahîm niha niha em behsa vê vê meseleya talankirin û desteserkirina mal û milkan bikin. Yên koçber ku ne li Efrînê ne li derveyî wê ne çi zirar li wan dibe? Heta bi gotineke din çi zirar li hebûna Kurdan a li Efrînê dibe bi gavên bi vî awayî re ku dibêjin eger milkên wan negihêjin wan, malên wan negihêjin wan, tesbît nekin ku ev ên wan in, êdî dibe malê dewletê li gor agahiyên ku hatin. Ev çi bi xwe re tîne yanî çi li dû wê heye hevdemî van bûyerên ku li Sûrî bi giştî çêdibin? Her komîteyek hatiye avakirin destwerdan ser mal û milkê Kurdan, mala hemû xelkê me cî dengên bibîsê. Tenê li Efrînê heye, li Ezaz tune ye, li Cerablus tune ye. Heta berpirsyarîkî girêdayî hikûmeta Şamê Birêz Abdulrehman Selamê hat Efrînê û xelkê Efrînê jî jê behs kirin çima ev komîte tenê bes li Efrînê heye. Dibêje na li hemû deverê din hene. Me nebîstî mal û milkê giya didinê bes ê Efrînê nadinê. Hev şerê tê kirin yanî destpêkê me jî behs jî kir bi êşkence, girtin û lêdan, bi kuştin lê xelkê me di cihê xwe de ma. Rêcayê Kurda em dizanin wê demê derdora sedî 25 cihê xwe bernedan û heta qurbanî jî dan û birîndar jî bîn û destdirêjî ser wan kirin. Hemî tişt kirin malê wan talan kirin lê kesin hene ji Efrînê destê xwe bernedan. Wê kes nêmane niha dixwazin carek din bi zorekî din yanî were kirin bi birçîbînê aborî şerê aborî dikin. Terora irhabî ew terora aborî yanî irhab iqtisadî dixwazin bi vî rengî ina bi mal û milk demê tune bê birçîbî çêbibe derfetê kar nînin xelkê me wê derê mecbûr dibê berê xwe bidê Helebê berê xwe bidê Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî debara xwe bike. Ev jî wê dixwazin. Dema şerê Efrînê kirin, dema guhertina demografî çêbî, beşa yekem ji wê ew nasnameya Efrînê a netewî ji holê rakin. Rêcayê Kurda dema daxistin ji 98% bîn 25% û car din jî xelkê me vedigerin niha rêcayê Kurda 65% heta yanî 60 65 heye dixwazin ew veger ji vala bibe xelk ji nava vegerê ji ber ku mal û milkê wan Niha niha bi dîtina te bi dîtina te di vê demê de çareserî çi ye? Ji bo ku hebûna Kurdan li wê derê winda nebe, ji bo ku were parastin. Yanî ti kesekî ji destpêkê di dosya Efrînê dişopîne, ti hemû binpêkirinan dizane, ti rewşa hundirê Efrînê dizane. Niha çi bijarte li pêş xelkên Efrînê ye di vê demê de ji bo ku nasnameya Kurdîtiyê ya Efrînê winda nebe? Kekê Olan ez tişkî dibêjim ez kurê Efrînê me. Dilê min dişewitê dema ez dibîsim ew ez dibînim tişt li Efrîn dibin. Belkî ez tiştî bibêjim ne gor dilê kes nabe. Ez dibêm piranî xelkê me êk nika vegerin hal vir mane pirin hene temenê wan mezin in. Jin in, kalmêr in, ev kanin gerek berê xwe bidin Efrînê. Yanî em wek seferberlikê çê bikin em vegerin, em li hember wan biskirin. Bi sîngê xwe li hember wan biskirin. Ti carî em nebêjin derfetkê çê bibe aramî û hikûmeta Şam û Hêza Sûriya Demokratîk li hev bikin wê demê em ê herin. Hew dema em nizanin. Ha niha piştî deh mehan ji ew ji heft mehan piştî rêkeftina dehê Azarê em dibînin niha behsên şer tê kirin. Yanî her û riya mabera Heleb û Dêrhafir hatî girtin, tiştên din derbira dorpêçkirina du Şêx Meqsûd. Ti hêvî ji vê grûpên çekdar nabin ji ber ku berpirsyarê van dewleta Tirkiyê ne. Xelkê me lazim e, lazim e. Vegerin cih warê xwe ji ber ku ew nasnameya Efrînê neşkê. Yanî tiştê hatî kirin ez bibêjim yanî ez wek nirîna min kesayetîke Efrînî ye dema destpêkê lazim e em nekişîbana. Em ji Efrînê derneketibana hew guhartina demografî çê nedibî û çê bî jî û dîsa xelkê me vegerî ew Mane birêz Îbrahîm yanî ew ew bûyer yanî li Efrînê tê bîra me gişa. Di Efrînê tê bîra me gişa ji çaxa ku derbas bûn dest bi kuştinê kirin, dest bi revandinê. Yanî mirov neçar kirin ku koçber bibin wê demê. Kek Olan rast e koçber bibin bes piraniya me hêzik ji me re. Kêmbûna me xelkê me gelek îşkence dîn. Yanî gelek silav û rêz ji xelkê Efrînê taybet wa kesê ser wê axê man hemî tişt yanî êşkence dîtin û heta niha jî mane li ser piyan e, mafê Kurda diparizin, daxwaza zimanê Kurdî dikin bi zimanê perwerdê, yanî hev hemî alên yanî aliyên dagirkeriyê çi şêwaza hene serê wan meşandin lê dest jê bernedan. Lê em jî gerek hûr alîkariya wan bikin, kes li me hene hacet nake dibistana dere de rûnin, lazim e vegerin. Hev daxwaza min ez wekî keskê Efrînî me Em li hember vê guhartina demografî bisekinin Efrîn em ê vegerînin. Miletê Efrînê vegerîne. Efrîn bi xwe ji valatiyê venagere. Xelk li ber dîwara rûnin kes jê re venagere. Em lazim e vê tiştî ber çavê xwe din. Zeytûna me nasnama me ye, rûmeta me ye. Ti carî cih warê kesî nabe mala me. Mala me li cihê me yê Efrînê ye. Êşkence jî bibin em ê lazim li hember wê bisekinin. Û em hêvî jî dikin ji hikûmeta demkî di carek din bi navê xelkê Efrînê kêleka xelkê Efrînê bisekin, parastina wan bikin, derî bila wan vekirin dervayî siyasetê. Xelkê Efrînê vegerî cî warê xwe û çawa birêz Ehmed Şera dema serdana Efrînê kir got em û Qesedê li hev bikin li hev nekin lazim e koçberê Efrînê vegerin. Ez jî dixwazim vê bi rêya Ukrayna we bînim bîra berpirsyarên Sûriyê, hikûmeta Şamê a demkî vê soza xwe pêk bînin, derî hemî wan vekirin, xelkê me vegerin, em nebin bazarek siyasî. Hev heqî me yî mirovî ye, yanî heqî me yî însanî ye ku qanûnên navdewletî ne, ne tiştî siyasî ye, ne tiştekî şert û mercekî bila kes mineta li me neke. Mafê me ye, cîhê me ye, warê me ye. Yanî niha xeber tiştî min dibêjin li gundê Qermîtliq navçeyê Şiyê ew du mamosteyê erebên hewrde yek jin yek mêr jin û mêr yanî jin û mêrê hev in Êşkenca zarok we dikin niha dêlin zarokê me yê gundê Qermîtliq ji dest dibistanê berdin kes nexwînin. Ev jî şêwayekî din e yanî ne tenê zimanê kurdî dûr xistin heta şagirtê me zarokê me jî derin dibistana fêrî xwendinê nebin. Îbrahîm Şêxo çalakvanê mafê mirovan gelekî spas we agahiyên berfireh derheqê rewşa Efrînê de û bûyerên ku li wê derê çêdibin we bi me re biparve kirin. Spas.